Dayika Şehîd Enes Sîham Silêman ya ji bajarê Qamişlo ji tayên rengên kesk û sor û zer kefiyên mîna keziyan û bazinan dihûne. Sîham bi vî karî peyama baweriya bi nasnameyê û girêdana bi xakê ve dide nîşandan. Yadê Sîham beriya sê salan dest bi çêkirina van kefî û bazinan kiriye. Berhemên xwe diyarî malbatên şehîdan dike. Yadê Sîham dibêje ji ber hezkirina min ya ji folklorê re min dest bi vî karî kiriye. Di heman demê de ev kar beşeke debara malbata min jî bi cih tîne. Tevî nexweşiyên min ez bi hemû hêza xwe vî karî didomînim. Divê rengên me her zindî bimînin û li her cihî bêne dîtin. Ev beşeke ji pîroziyên me ne û bi taybetî cejnên Newrozê de. Sîham yekemîn ku bi beşdariya Mehrîcan çalakî û civînan dibe û di van çalakiyan de jî derdikeve pêş. Yadê Sîham rojane vî karî dike û weke beşek ji jiyana xwe dibîne. Her wiha ji bo çêkirina bazinên qalind bi 15 tayan jî bi kar tîne û ji bo yên zirav jî 10 tayan bi kar tîne. Yadê Siyam Silêman li gel vî karî di şeş fîlman de li ser çîrokên jinên Tilaran, Şengal û Cezayê di rola pêşeng de lîstiye û di klîpa vê carê rast de jî cih girtiye. Çandek li cem me hebû 2014 de Enesê min ji xwe şehîd ket. Normal em diçûn goristana şehîda me şekir dibirin, me biskewît pişmiştê wilo me dibirin. Şikeçker min got riya xwe bi cê taxê ji min re tayê kesk û sor û zer bîn. Wilo fikirakê hat bala min. Min di bala xwe digot ez bihûnim û zê diyarî bidim dayik û xwişk Efrînê de û heta hana ez ji wir hatim ev nexweşî min re pêde bû. Ma ino wilo ez hez dikim ku ez wilo ez xwazim tim ala me yê kesk û sor û zer bi rastî qesda min pê destpêkê çi bû tim zindî be û tim bi her kesî re hebe hazir be. Avê di do bi heve dayikê mezin bi ser kirasê bi hûçik didin pişta xwe jê re dibê şohî. Dayikê mezin ana bibînin wê zanibin ino şohî. Ez bêjim dîlê me yê biçûk jî elimî ji ber ku çi me çanda xwe vegerand. Ana tu biçûkan nare tu li mezinan nare kiras û xiftana li xwe dikin.